Gelî Musulmana Panehiya Xwedê di vê xutbê de dê behsê çend ehkamekê qurbanî keyn. Ew qurbanê ku însan roja eydê de ser cê diketin de sehkeynê li dîv şerîetê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem kanê ev qurbanê hedê çawa hête ser jêkirin û dê ehkamê wî çawa bin da li ber çav ron bîn wextê em vê îbadetê hedkeyn û nekevîne xeletiya. Gelî Musulmana destpêkê bo her îbadetekî divêt însan niyeta wî bo Rebbil Alemîn tinê bîtin. Ev sercêkirina vê qurbanê hejî îbadeteke ji îbadetê gelekê mezin. Însan wextê xînê tirêjîtin bo wecihê Rebbil Alemînî vê heywanê hedkete qurbanê Rebbil Alemînî ji bilî ku dê goştê wî jî kete sedeqe bes ya ji wê meztir meqsed ew e ku dê xîn hête rêtin bo Rebbil Alemînî. Ev ji îbadetekê gelekê mezin e û vêt însan niyeta xwe safî ke di vê îbadetê heda. Rebbil Alemîn bêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Qul inne salatî ve nusukî ve mehyaye ve mematî lillahi rabbil alemîn. Tu bêje ey pêxember ku hindîke nivêja min e û helwesa ew sercêkirî ev ê ez sercê dikem û jiyana min û mirina min hemî bi wecihê Rebbil Alemînî bi tinê ye. Di vê dê çênabîtin însan bo riya û sumet û nav û denga û da medhê wî bêne kirin vê îbadetê he encam detin. Rabîtin hindek para serf ketin bo hindê de bes medhê wî bêne kirin. Heywanekê mezin bînîtin da medhê wî bêne kirin nexêr. Ev îbadetê he eger te ev şirka he eva ku dibêjinê riya te têkel kir çi xêr di vê îbadetê he namînîtin. Helwesa gelî Musulmana Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin Ya eyyuhen nas inne ala kulli ehli beytin fi kulli amin udhiye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjtin gelî xelkî Kullî salekê ser ehlê her malekê heye bi wan ku ew heywanekî ser jêken. Ser wan heye ku ew heywanekî ser jêken wekî qurban. Vêrê jî xeletiya wan kesa bo me diyar bîtin evêt ku ededê hejmara mirovên malê hejmêrin û her salê bo êkî heywanekî ser jê diken eve jî ya xelet e. Her sal însan dê vê heywanê her ser jê ketin. Ne wextê salekê ser jê kir, Sala dî ser jê naketin. Tab'an bi wî kesî yê pêşê bîtin. Ne ku yê feqîr û deyndar bîtin û heywanê ser jê ketin nexêr. Pêçê bîtin evê heywanê hevgirî kirîtin û vê mesrefa hevketin vê xwe ji vê îbadetê he nedete paş. Helwesa gelî misilmana da seh keynê hikmet çiye ji vê ji vê qurbanê he. Yekî ji wan hikmete ew e ku însan Bîreweriya bavê pêxembera Îbrahîm aleyhîsselam tînte bîra xwe bi vê qurbanê he. Îbrahîm aleyhîsselam ku Rebbil Alemînî emrê wî kir bi rêka xewnê ku ew kurê xwe bikete qurban û rad bîtin bere vê îbadetê heve têtin ku kurê xwe ser jê ketin bû wecihê Rebbil Alemînî. Ev ca ev dike Rebbil Alemîn heywanek ji me divêtin Ku însan ser cê ketin vêtin însan xemsariyê di vê îbadetê hedane ketin. Çav li pêxemberê di Xwedê biketin çend mel bûn û çend zîka berev emrê Rebbil Alemîn vet hatin. Heta kurê xwe gotê ser cê ke ew yê berhev bû bînîtin xîna kurê xwe bi destê xwe bi çeqokê ser cê ketin bû wecihê Rebbil Alemînî. Û her wesa zîndîkirina şeîrekê şeîrêt Îslamê gelî bisilmane ev e. Şeaîrêt Îslamê gelek in ev îbadetê diyar di nav bisilmana de însan divêt vê şeîra he sax keteve da nav bisilmana de nemirîtin ev şeîra he. Her wesa hikmeteka dî ew e ku însan dê dilê mala xwe destpêkê û piştîngî feqîra û cîranê xwe dê xweş ketin kirina xêra vê goştê he ev goştê ku ji qurbaniyê derdikevîtin. Her wesa gelî bisilmana Em divêtin çi bikeyne qurbanî? Erê her heywanekê hebîtin ku goştê wî bête xwarin, însan şêtin ser cê ketin û bêjtin eve qurbaniye nexêr. Qurbanî beş pazî û helwesa çêla û hêştira tête kirin. Ev qurbaniyê roja eydê bes ji van her du her sê tişta tête kirin. Xeyrî vane eva he qebîl nîne însan bikete qurbanî û qurbanî jê nehête wergirtin. Ew jî ku hindîke hêştir e gelî bisilmana vêt emrê wê gehîte 5 sala heta durist bîtin bo qurbanî bête sercêkirin. 5 sala kêmtir bîtin ev qurbanî he qebîl nîne. Û her wesa hindîke ji çêlaye û ji gareşiye evî heywanê he du sal timam kirbin û çû bîte sala sêyê de. Du sal timam kirbin evî heywanê he gareşa Dirist e însan bo qurbanê bi kar bîntin û ser jê ketin. Eger kêmtir bû û ser jê kir bes xêra goştê wî dihête nivîsîn û qurbanî ser vî kesê hena rabîtin. Û her wesa hindîke pazin pazê reş salek timam kir bîtin dihête qurbanîkirin û her wesa pazê spî ku kavir e evê he eger şeş heyv jî xilas kir bin dirist e bo qurbanî bête kar înan bi şertekî ku yê Têr goşt û mezin bîtin, ne heywanek bîtin ji bîçîkaniya xwe nesax bîtin û yê zeîfûke bîtin û çi jê çênebibîtin, evî heywanê hebila şeş heyv jî timam kirbin naçê wî dibête serjêkirin wekî qurbanî. Helwesta gelî misilmana hindîke hêştirin, ev hêştira he pêş deh mala ve tête serjêkirin. Hêştir pêş deh mala ve tête serjêkirin ne ku pêş deh nefera ve nexêr deh mala ve. Yani ev her malekê ji wan heke 20 nefer jî di vê malê re hede bin. Ev kesê he wextê ser jê diketin û digel heft malê dî bîte şirîk pêş her hemiya ve dihête qebîlkirin ev qurbanê he. Û her wesa hindîke gareşin çêle eva he pêş heft mala ve tête serjêkirin. Heft mal şên xwe bikene şirîk û vê qurbanê he serjêkin. Û her wesa hindîke paze Pazê reş û pazê spî pêş her her heywanek pêş malekê ve tête serjêkirin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ku İbn Abbas Xwedê jê razî bîtin vedguhêzîtin behsê serdemê pêxemberî dike sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin Kunna ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi seferin bêjtin em seferekê de bûn gel pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem fehadara al-adha û Eyda Qurbanê bi ser me de hat, Feşterekna fil cezûrî an eşretin, ji heştira em bîne şirîkêt êk ji deh nefera, wel beqeretî an seb'etin, û her wesa gareşa jî heft nefera xwe kirine şirîkêt êk û du û pêk ve ser cê kirine ev heywanê te wekî qurbanî. Her wesa Etayê kurê Yesarî Xwedê jê razî bîtin ku tabi'î ye, pirsiyarê ji Ebû Eyyûbê Ensarî diketin ku sehabiyê Pêxemberiyê sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtê, Keyfe kaneti dahaya fîkum ala ahdî Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem? Gote vî sehabiyê he, erê serjêkirina qurbanî ya çawa bû wextê hewe da li ser demê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem? Qale kâne rreculu fî ahdî nebiyî sallallahu aleyhi ve sellem يضحي بالشاة عنه وعن أهل بيته فيأكلون ويطعمون. Evî sahabî he gotê li ser demê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem zalamek de rabîtin heywanekê ser cê ketin ji pêş xwe û her wesa û mala xwe ve. Ji pêş xwe û mala xwe ve heywanek ser cê dikir. Û ew hedîsa me destpêkê jî gotî her sal fî kulli amîn Her sal eger te pê çê bîtin û te divêtin vê îbadetê heş dersê xwe nekey, dê ho sal ser sunneta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme ser cê key. Her sal wextê te pê çê bîtin û wextê qurbanê bihêtin, dê heywanê xwe kirî, pazê xwe dê kirî û dê inyeta te ew bîtin wextê ser cê dikey dibêjî ev e ji pêş min û mala min ve. Ne ku bo filan kesî, filan kiça min û filan kurê min yê may min bo ser cê nekiriye, eva he. Ne ji sunneta pêxemberiye sallallahu aleyhi ve sellem û sahabiyê wî.